Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên êvara Badînan, xweşhalîn careka dî geştine fêk û do ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane rabîte mêvandariya kesanekî yan em bêjin çend kesana bo wê yekê li vêrê giftûgoyek li ser babetekê bête kirin ku ew giftûgoye mêvanê me yan mêvana me ya wê rojê wê êvarê ya lê şareza bît. Hînên hêja û xweştivî jî wekî hemî xeleka şên bi rêya wan jimaran ew ên serşaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin û sebaret babetê tête hilbijartin hîn pisyara me bikin. Babet û mêvanên me yê vê xelekê bi anehiya Xwedê mêvana zêde zêde berêz mamosta Huda Ehmed Sebrî hunermend anehiya Xwedê ev rûke dê behsê wê çendê hête kirin rolê jina Kurd di nava texên em bijîn di nava hunerî de bi giştî Jinê çend xwe dîtiye di nava hunerî de, çend xizmeta hunerî kiriye, hunerî çend şiyaye xizmeta jinê biket û jinê em bêjîn bikete hunermend, civakê me çend bûye rêgir ber nebûna hunermendên kiç yên jin yan yan em bêjîn ew bi xwe jî çend bûyîne rêgir ku xwe pêş neyêxin. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî van a anehiya Xwedê dê li Hudaxanê hêne kirin. Lê min divê divê re tiştekî bêjim me bînerin hêja ku bernamê me li vî demî bi zêndî tête pêşkêşkirin lê berî nûke li saet duwazdehê şev dubaret bû lê min divê dibêjim ku êdî saet duwazdehê şev dubare namînîtin dê çîte roja dîv de an ku em bêjîn sibahî anehiya Xwedê dê êkem xeleke bît ku li saet yazdehê Berî nîvro dihête dubarekirin anehiya xwe dê hîn şên li dahatî de saet 11 bîneriya bernamê me bikin. Huda xan destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bû êvara badîna. Gelek memnûn bû hewe memnûn ku hewe ez mêvandar kirîm bû vî programê hêja. Zor zor spas. Huda xan astê hûnerî Li devera Badînan tu wekû hunermendek, wekû şarezayek di warê hunerî de û wekû berinyasek, cenabê te çawa dibînîtin? Di kîş astê xwe de ye? Yanî huner bi giştî, ne ku girêdayî afiretê bîtin. Belê. Em ê paşê heyîne ser wa tewera. Huner devera me ev peyve yanî ne geleka kevn e ku xelkê me serhel bibîtin, yanî bizanîtin huner çi ye. Carê wek peyv yanî gotina wê dem demekê dirêj nîne ke xelkek ketiye ser zimanê we û bizanin ka huner çi ye û huner çi nîne. Ew çend kesek bûn berî serhildanê karê hunerî dikir yê şêwekarî û dîsa yê şanoyê dikirin û yê muzîkê jî wekî hemî zan tîpa dûk ya muzîkê çend senga xwe hebû di nav xelkî de. Fe peyva huner yanî ne geleka dîr û dirêj e yanî dîroka me de ya devera Badînan. Lewa pêşketina wê jî yanî ez nabînim li wan pêngavê dike bijîn yanî ev ê me hest kir ku gehiştibinê pêngavê wê yanî yê batî ên ji ku dibêjin. Çunkî ew kawdanê em tê de dijîn jî ew jî egerek in bo hindê ke xelkek Gelek yanî riyê xwe nede te vê peyvê an vî karê henê yê hunerî. Lewa ez dibînim yanî huner ji hemî rexa ve yanî hin wasa geşe nekiriye ku li astê em hez dikin. Zor can. Cenabê te behsê wê çendî kir ew kawdanên hey belku her eger bin. Tu nabînî ku lawazî belku ji hunermendî bi xwe jî bîtin mamosta yanî hunermendî bi xwe belku neşiya bîtin ew heza yan ew armanca heyî hedefa ku hunerî gotiyê bigehîn te xelkekê ku xelkek jî bi êca rosa ro li hunerî bike tu bête nav texêt hunerî de. Hunermend yanî wekî em bêjîn peyva hunermend peyveka gelek yanî ya mezin e û ya berfireh e. Ne heçî hat ser ew diyarê niştexarê wekî dibêjin darê qutabî ji peymangehê derketiye bûye hunermend û ne yanî ne her êkî ku di nav de kar kir jî bîtin ew jî bûye hunermend. Hunermend ez bijime te yê dirist yê hewldayî vê peyvê bigehînît yê xwe zehmet peyamekê bigehînîtin yê xwe zehmet day. Ew arîşê diketîne ber rêka wî yê pal dayîn û yê xwe diyar kirî. Wekî nûke bînîn yanî me sînemakariyê teyn yanî keyfa min zor pê têtin çunku yanî wekî xewnekê bû rojekê cara yanî me li devera Bedînan derhênerekê sînemayî hebîtin yan ekterê sînemayî me hebin yanî ev pêngavê hatîne havêtin zor can in û Xelkê me bila qet tesewirê neketin yanî ev tiştê hatiye pêş hema wisa bi sanayî hatiye pêş. Çunku em zanîn yanî ew zehmeta ew diben ew rênca ew diben çend e û çend nîne ji nebûna tiştî ji nebûna ekterekê baş ji nebûna stafê baş yê yê karkirin di sînemayê de yanî ev tişte hemî rêgir in. Fe ew hunermendê yanî ji dil viyay gehîtê anku vî karî biketin Ez bêjim baş e yanî heta hedekî ketiye ser wekî dibêjin ew diya hunerî, dika hunerî. Lê ev ê dî ev ê ku bi nav hema huner in ew yanî ew neşên çi bikin jî çunku eslen ew di hunerî nagehin û huner jî wekî hemî zanin hez e û viyan e. Eger te viyan nebît û te hez nebîtin ku tu bigehiye tiştekî bi tekîd dê ji bîr key evî karê hedê xwe bi karekî dî ve mijîl key. Giştî eger em bêjîn regezê mê Hudaxan ew di kîj qonaxê pêşkeftinê de di nava em bêjîn hemî layê di hunerî de çi stran bîtin, zar vekirin bî, şêwekar bîtin, her em bêjîn layekê hunerî bîtin. Jin bi giştî di kîj astê xwe de ye. Wekî nûke berî nûke min îşaret pê kirî yanî huner yanî hez e. Û ew heze jî ne hema hezeka tiyadî ye bo her tiştekî hey ku tu metelen heza te bikevte vî çanteyî tu bi dest xwe bînî yan heza te bikevte vî filane cûre searê tu bi dest xwe ve bînî. Heza hunerî ya cuda ye yanî ji min ve ya hunerî xwe dikevte digel hestî û dikevte digel xînî. Ev kesanê tu wisa yanî ev viyane heyîn bo hunerî tekîd ew dê şên xwe gehînin. Her çi rêka hey dê xwe gehîne vî astê. Lê mixabinî ve wisa diyar e ke kiçka me yan afireta me wesa heza viyanî yanî viyana hunerî di dilê wê de nebûye yanî ne li wî astî ye yanî yê ku ew xwe pê wî tiştî mandî biketin. Yanî her astengeka kefte di rêka wê de dê desta ji vê hunerî berdet û dê rîn te xwar. Bo nimûne meselen gelekî heyîn dê çîte ser av û rizqê xwe dê zelamê biştê ez hes nakem tu vî karî bikey hema dê biştê okey e madam dilê te nîne ez jî yanî wekî dibêjin danana xêzanekê yan danana malekê bo wê giringtir e ji ku hunerê xwe bi rê ve bedin. Yanî ew diya hindê naketin ku bişt ma ev e kesayetiya min e. Ev e wekî dibêjin jiyana min e. An bergiriyê piçekê ji vê heza xwe biketin yanî wekî bû muqabilî bi diyar bikin. Yan heta di malê de yanî deybab jî yanî hinde cara deybab zextê lê dikin meselen îhtîmale peykerê xandî nevên peykerî di mal de çêkin. Boçî? Çiku dê mal pîs bî, dê berik pîs bî, dê ew jûr pîs çiku teamil gel teqnê borekî, gel berî, gel darî, gel evan keresta bi. Yani çi cihê wisa bi wê peyda nakin ku ew karê xwe biketin diristahî yanî heza xwe vê ew. Û ew jî daxwaz naket ku tiştekî wisa. Yanî malbat meselen dê biştê weneke Em hez nakin tu bîne jûr ew hêdî hêdî têj ew heza li devê hey dihîne xarê û ke ew jî çi ku ya harîkar e di gel wan a yanî bergiriyê gelekî ji vê heza xwe naketin. Eger misir bîtin ser vî tiştê ku ew ê bivêtin ew dê şê digehîtin. Zor can. Bînin hêja xweştivî vê rê dergehê peywendiya dê hête vekirin bo yekî her bînerekê vêtin peywendî biket sebaret babetî dê bersiv li ser hizir û bîr û boçûn û pirsiyara wî hête dan. Hoda Xan, heta kîş radey ya fere kiç bergiriyê li xwe biket. Wekî cenabê te amaje pê kirî, hekerê hat û êk çû ser ava rizqên xwe, zalamê wê gotî vî şûlî neke, her êk ser dê em bijîn desta dahêlîtin. Baş, wî haletî çi biketin? Yan çi bêşte wa deybaba ew deybabêt ku an ew xwîşk û birayêt ku nebêtin, Ev e vî karî di nav malê de biketin. Peykersaz bît yan strangotin bît yan zarvekirin bît belkû ço zarvekirin dê çi malê pîs naketin. Yan em bêjîn muzîk bît belkû dê keyfa malê hêt. Ew çi biketin ku heta ew qenaetê bo çêket. Yan em bêjîn ta çi rade, ta çi hed ew bergiriyê li hez û viyanê di xwe biketin. Xwedê ez bînim yanî heza hunerî wekî heza welatî ye. Yanî çawa însan divêtin ber giriyê ji welatê xwe biketin û nehêlît bin bin pê a biçîtin yanî wekî vê gavê nûke hem em hemî yê dibûyne pêşmerge di malê xwe de em pêşmerge ya em hemî mistedîn bo her tiştekê hebîtin yanî bo welatê xwe bikeyn. Heza hunerî jî ji min ve ev e yanî ber giriyeka tund pê divêtin û ez zanim jî yanî gelek zehmetê ben bes pa madam Heza wa ye û wa divê bigehne vî tiştî, ew tiviya hêşta xwe mandî bikin, ew tiviya hêşta qenaetê bo mala xwe çêkin, qenaetê bo zelamê xwe çêkin. Ke eve karê wa yê serekî ye, wekî nan û avê ye. Yanî nan û avê tu şîkî qet ekey dê ekîd dê lawaz bî, dê kevî. Yanî eve jî wisa ye. Yanî jiyana wê û viyana wê hemî ji pêxemet vî karê henê ye. Bo dihête mehrûmkirin yanî ji vî tiştê henê. We yanî ev destdahêlane ez a jê nerazî me. Ez hes nakem yanî jin kesayetiya wê ya zeîf bît ya lawaz bît beramberî her her kesekê hebîtin. Nexwest me heke qutabî bît meselen qutabî xastin xan dibîtin û dîma hêkê piştî derçûnê destaş wî karî berdet ez gelek jê êciz bim ez navxweş da yanî ez terişim yanî. Hoda xan heta kiçek yan em bêjîn jinek bibîte hunermend. Dê çi ji dest detin? Dê tiştekî ji dest det yanî ku jiyana wê de bî tiştekî herî giring e di nav jiyanê de dihête ji dest dan heta filan kiça filanî bibîte hunermendek di her biwarekê de bît. Taybet em ê behsê Mixabinî ve yanî em em civakê me de an komelgeha me de wisa ye yanî jinik tişta ji dest den. Lê li civatê pêşkeftî wextê dema êk bîte hunermend bilekis yanî tête avakirin û tişt jî bi dest ve tên pitir yanî ji kesanê dî. Belê li vê dêrkê mixabinî ve yanî komelgeyê me wisa vê vî çavê nizm yanî bere xideta hunerî. Bi celawa yanî çimku me got êşta peyva huner diristahî negehiştiye wan vî xelkî ketêna gehen huner çi tişt e eslê xwe. Lewa ji min ve ew jî Wekî dibêjin ew diyekê navbirekê têxine nabeyna vê peyvê û nabeyna xwe an ji bo biçîkê xwe hes nakin yanî bigihine vê. Gelek cara hindek hunermenda mixabinî ve yanî hindek reftarê dikirîn an hindek tiştê dikirîn xelkekî wextê bere xidaye wan an seh kiriye reftarê wan a silûkê wan a yanî ji pêş çavê Xelkî jî hatîne xarê. Lewa îhtîmale hes naken yanî eyalê wan misteqbelen ew jî vî karî biken ne ku ji pêş çavê xelkekê dî bêne xarê vî. Ev xwe tiviya hunermend jî yanî li astekê wisa bîtin wekî hunerî kar neyînît bo bi dest ve înana hindek hezê yê neyê li ast wekî dibêjin an hindek hezê yanî dîrî Ew diyê komalgehê bin, an dîrî yê civakî bin, wela çi ye ma ez hunermend im. Bo min çê dibît ez vî karî bikem an ez vî tiştî bikem. Tiviya hunermendê me yanî xastan yê di vê di vî demî de heger yê dirist bîtin tiviya muraata dewrûberê xwe biketin, muraata xelkê xwe biketin û wan pêngava neket an wan tişta neketin nav civakî de sibahî pê bişkêt an xelkek çavekê nizm bere xebdenê. Yanî ew li xwe hişyar bin berî hemî tişta çiku ew dê bine nimûne bo yê dî jî. Zor. Yanî cenabê te îşaretê pê çendî detin belku tu dibêjî ew karê nizm yan ew karê ne ciwan ew ên ku hindek kesa kirîniyên hunermend boyne egerek ku civake bi giştî bi kêmî bi çavekê nizm sehkete hunermendî taybet Hunermenda kiç bûyne egerek ev e? Ew karên hatîne kirin bi giştî bûyne eger ku kiç ya lawaz bî? Belê bûyne eger çimku yanî ez ji xwe dizanim wextê ez çûyme di vê biyavê wekî dibêjin ew diyê hunerî de min gelek hindek reftar dîtin ji hindek hunermenda yanî ez bi xwe pê herişîm ez bi xwe jî pê êciz bûm yanî min got bo ev e van reftara dikin yanî weyda ez ew hunermend in. Û yanî ku ez kiçim hatîme digel wan tiviya ew ji ber min evan kara nekin. Tiviya ew yanî li xwe hişyar bin, pitir min zebit bin, pitir da ku ez ji hunerî nerevim. Ma ne? Yanî serdemê min wextê ez çûyim min ev kare dikirin yê şêwekarî hind nebûn yanî wextê min da yanî ev tişte nebû. Wextê ez çûyim min ev reftare ji wan a dîtin ez aciz bûm. Min digot yanî kiçika heq e neyê te di vê dirkê de, neyê te di vî mecalî de. Yanî min jî bergiriyeka mezin kir, min jî xwe ragirt, min jî zanî dê çawa reftarê digel va kem bes aya hemî ew kiçikê tên dê zanin wekî min reftarê digel va zalama ken û digel va hunermenda ken çê şanoyê bin, çê muzîkê bin an yê şêwekarî bin. Yanî civakê me jî an hunermendê me jî yê zalam tiviya yê yê wisa bîtin wextê çî te di vî mecalî de Bizanît ev tişteyî nîye bo komelgehê me. Nabîtin em rabîn pêngaveka gelek zêde pavêjîn wila em hunermend în, em wel xelkekî bikin, xelkek vê car ji me birevît çunku em hunermend în. Belê. Anku cenabê te dibêjîtin serederiya keçê digel hunermendekê em bêjîn kur yan zelam serederiyeka cuda ye û ya bi zehmettir e ku digel her em bêjîn keçê bît yan kur digel kurê bît dê kevîte gelek astenga. Belê. Mamosta. Hunermendê kur yan em bêjîn ev ê weko xwe bi hunermend dibînîtin. Divêt yê çawa bîtin heta kesanên wekî te destpêkê ku te gotî me destpêkê ev kare kir. Vêt yê çawa bîtin heta ku ev ên pêngava êkê yan dereçka êkê tavêjin jê nerevin. Ji ku berî nûke jî min got yanî hunermend jî her kesek e vê bazna civakî de jî wekî hemiya ye yanî yê girêdayî civakê xwe ye. Rast e me divêt em civakê xwe biguherîn lê em nabît hema êk ser wekî bijîn perdekê bînîne xarê ser civakê xwe û em rabîn tiştekê dî bikin yê yê dijî civakê yanî diviya pêngav pêngav carê razî kin qenaetê bo vî civakî çêkin Ku ew tiştêt ew pêt hesiyên an ew metirsiyêt hizrêt wa da daî naketin ev metirsiye êdî hebin. Daî naket meselen ev nezreta kêm ya berî nûke bere xwe dane hunermendî her bi wê şêwazî an bi wê çavî bere xwe dane hunermendî ve. Yanî ew dê mînîtin ser vî hunermendî û ka astê wekî dibêjin hizrêt wî yê di vekirî çend in, xwendina wî çend Çende yanî ser komalgehê xwe baş binyasî da bizanî dê çawa reftarê digel vî komalî ketin. Yanî wextê ez reftarê digel komaleka gelek wekî dibêjin ayîndar ferq e ji gel komaleka dî yanî ya bîçekê ya vekirî bîtin û ferq e gel meselen komalgeheka dî ya biyanî tu bike. Yanî her komalgehekê reftarekî cida pê divêtin tu digel bikey, serederiyeka cida tu ligel bikey, bi zimanekî cida tu bişêyî gel wan baxivî da ku tu Qenaetê bo wa çêkey tu narabî yanî hema tu dê bijî ez eve me û ez wisa me û ez ê wisa bim gel hemiya. Eve naxwt yanî di vî civakê me de û dê huner dê paş ve çît û pêş ve naçîtin. Zor can. Cenabê te behsê wê çendî diketin ku naçêbîtin bi çavê berî nûke sehketine jin yan kiça hunermend. Baş e. Li serdemên berê Huda Xan Nav grûpa de, nav tîpa de cenabê te berî nûke jî amaje pê kir da gelek kiça bînî. Yanî ew civake ew bû ku yê vê gavê em lê nerazî em bêjîn ew hingî bi nazreka kêm yan em bêjîn gelek zixotat li ser bîn kiça filan ye, eşîreta filan ye û heta dîmayê cenabê te çêtir me zanîn. Baş, madem hingî ew nazre jî hebû û vê gavê em bêjîn em ê bedil bûyîn, em ê pêşkeftîn, serdemê lezê ye, serdemê va hemî Em bêjîn sayt û heta dîmayê hemî navên wan zanin. Boçî kiça kêm e ba? Ew serdemê tu jê behs jî dike yanî heke tu bê sehke duhukê grûpeke bi tenê hebû ya stran gotinê yanî ew jî tîpa duhuk bû ya hunerî wî serdemî yanî ew tîpa duhuk yanî Ji min ve xelkek wextê xwe yanî girêdana wa digel vê tîpê bara pitir yanî wek zimanê kurdî yanî wek kurdînî bîtin tiştekî kurdînî bîtin û sereray wê çendê jî ji min ve mezdar ey jî bû yanî wekî dibêjim parek jî bû jiyana dahat yek jî bû wana ji wê dirkê dihat yanî ew jî ew diyekadî ye wekî dibêjin Hemaseke dayê. Hemasek, hemasekê dete wan e ku vî tiştî biketin. Ji bilî hezawa jî kaya stran gotinê. Bes kîş kiş wana wekî dibêjin derket wek hunermendeka stranbêj. Bûne stêr yanî hindek kes hebûn vê gavê jî em navê wa tînin yê bûyne stêrên hunerî di nav civakê kurdî de yanî Sadeha belku nabêjin sadeha bes bi çendeha nav hene jin in yê bûyne stêr heta vê gavê jî Berhemê waye li guhê me dernakevît mesele. Bes ez a behsê tîpa duhukê dikem. Belê. Tîpa duhukê yanî ez terkîzê ser dikem terkîzê ser wê dikem çiku ew êkemîn tîp bû an grûp bû. Kiç nav dabûn û stran digotin. Kîş kîş wa wekî dibêjin derket û bû ew stêr ewa tu jî dibêjî. Kes nederket. Çi ji wana nederketin. Evet nav wê tîpê de nederketin. Yanî çimku me hindek tiştê dî jî kê teyn min gote te yanî komalgehê me yê yê bi zehmet e yê mueqed e. Yanî belkî hemî komalgeh jî mueqed bin bes ne bi vî corê teqîdaya me yanî komalgehê me tê de. Carê hez dikin yanî id azad bin bes hişta nizanin azadî çi ye. Hez dikin serbexwe bin nizanin serbexweyetî çi ye. Hez dikin pêngava pavijin nizanin dê berev kî ve havijin wan pêngava. Yanî daîmen wextê tiştekî dikin piçek curet pê divê. Ew ewê curetê nade nexwe. Nevên bibine wekî dibêjin rehiya êkê. Bila hindekî dî biçin paşî em dê çî. Zanî? Yanî ev e jî dev xelkê me heye. Ma mesela yek dê çî dibîte stranbêj bî ma kî heta vê gavê bûye stranbêj da tu biçî bî bûye stranbêj. Ê bû ne tê mecalî bidê bila ew biçî ya êkê bît biçî dibîte stranbêjek an bila biçî dibîte şanovanek. Serokê tîpa Dihuk li cihê te rûniştî bû, behsê tîpa xwe kir. Gotî heta em kiça tînî vî wextî dikeye nav vê tîpê de û em bêjîn weko stranek êk stranekê bijîtin û ew jî digel bin. Cenabê wî behs kir ku geleka bi zehmet e. Heta em biçîn va kiça kom dikeyn geleka bi zehmet e. Û te jî amaje pê kir li berî jî da ew kiçê di nav tîpa dihûk ez nizanim bûyne ya ne bes seraxivina te nebûyne tişt. Nebûyne em bêjîn hunermendê di berê niyaz her êke di nava em bêjîn hunerî de. Lê hindek kesên dî hebûn Huda Xan hewceyî çi tîpa jî nedikir yanî tu da bînî şnîşkekê ve bo me Meryem Xanek derkeft mesela. Stranbêjek dengê wê di guhêt min û te û gelek xelkî de. Boçî me eve jî çênebûn yanî vî civakê hosayê yê hingî me vixota dêt em bêjîn yê siyasî gelek gelek hebûn û dijminekî gelekî mezin jî ser serê me bû. Hingî teb'ê eşaîrî belkû gelek hêztir bû. Hingî madî jî gelek em bêjîn lawaz bû. Vê gavê ev tişte jî hemî li ber dest in, ev nêzîkbûna mirova jî hemî li ber dest e. Boçî me Meryem Xanek, Eyşe Şaneka dî nebû? Erê tu nabînî lawazî ji keçê bi xwe ye jî yanî wextê ku cenabê te behs kirî wextê babî yan deykê yan zelamê gotî ne hema ez dê xwe bêdeng kem çêtir e. Tu nabînî ji vêrê jî vetêt. Bi tekîd manê min gote te ke êkê heza hunerî hebîtin ew dê şêt gelek kara jî ke dop şêt vê hezê yanî dest dest ve bînîtin yanî xwe bigehîn te wî wî astê astê huneriya ku wê divêtin lê ez bo te behsê meselen te behsê Eyşe Şanê kir te behsê Miryam Xanê kir bes bizane ew Rasta ew ji deverê Behdînan bes ne ji devera me ne vêrê yanî ya Dûkê. Vêrê meyzeka dîya he ya xas dibîjî şer'et û dîn û ew dî hemî bes bû vêrê yê çêkirî bû çi dinyayê ne çêkiriye. Yanî li vêrê gelek qiyûd yanî yê yê danan dîn zêdeyî hedî yanî bawer bike îhtîmale li Siûdiyê ew qiyûde nebin. Bawer bike li her welatekî dî yê ereba yanî yê Yê Xudanê xwe wî Quranê bin ew qiyûde ser nînin yanî heta vê hedî. Lê devera me ya Badîna yanî ya ciyawaz e. Ciyawaz e xwe li gel Hevlêrê, ciyawaz e xwe li gel Silêmaniyê, ciyawaz e yanî di gel vê di gel Amedê ciyawaz e. Yanî çi nabeyna me û Amedê de nînin. Gel Mêrdînê yanî du saet ferq in. Bes komelgehê wa gelekî cuda ye ji yê me. Ew jî bisilman in, ew jî yanî Kurd in wekî dibêjin wekî me ne. Bes hema dibînî ew vê mintiqa me ya vê sinordar kiriya ew diya Duhukê û dewr û berê wê dibêjî em ji dinyayeka dîne, em ji cihekê dîne û û nabît yanî em behsê vî tiştî bikeyn û nabît em xerqa van sinorê tenê bikeyn yê te eşaîrî yê dînî yê te ew Yanî ev civakê me jî yanî cuzeke ji wê xelelê. Belê. Dibêjin gel gava em bêjîn heker gelek dem çûn tiştek hate em bêjîn şidandin li ser û her şidandin ser bî ser bî ser bî dê bînî wextekê ew tişte dê peqîtin û dê denguhekê mezin lê belav bebîn. Tu bêjî parêzgeha Dihokê yan devera Badînan jî wextek bêtin ev em bêjîn peqandine lê çêbîtin ya hunerî ku dengû lê çêbin. Wextê em dibêjîn wekî Mêrdîn lê bin yan wekî Amed yan wekî Silêmaniyê û Hewlêrê bêjin wekî Dihokê yan devera Badînan dê lê hên. Yanî misteqbelek li hîviya me heye ku tiştekî hosa çêbîtin bi hebûna peymangeh û em bêjîn van cihên muzîkî bi giştî. Em dibêjin yanî dê guherînek çêbîtin bes ne bê ewa cenabê te behs kirî ku peqînek çêbîtin. Çunku ez wê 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 fişarê nabînim carê hêjta ku kes bi xwe bihesît ku ev e fişar e ser hêjta bi xwe nahesîn fişareka li ser wan heye. Lewankê yanî hemî ew dîne û bilekis jî yanî ez bînim îhtîmala hey yanî hema tewasilê bikin gel vê hizra henê û xwe biguncînin yanî çunku jiyan ev e û wisa ye yanî kes neşêt xwe li ber sîngê babê bigirît an yê birayî bigirît an yê pismamî bigirît yan dewr û berê xwe yanî her kesekî hey bide an heta deykê jî yanî zehmet dibînin yanî pê li axaftina wan bidanin. Bes ez bînim yanî ew guherîna dê te girîn ne bi rêka ke fişarê û peqandinê ye lê ez bînim dê ya ya dîr bîtin yanî ez nabînim van nêzîka ka van 10 salan van 15 sala belkî bû 40 salê dî an 50 salê dî dê guherîn hêdî hêdî peyda bin. Ew jî çunku ew kesanê min gotî te yanî ew ew ê hunermendê dirist ew dikê min. Heger zêde bûn hêdî hêdî îtiyadî dê ev tişte jî yanî dê dê çê bin. Peyda bin. Belê. Dê peyda bin. Beyne ser peymangehê. Rolê Peymangeha Hunerên Ciwan, Parêzgeha Dihokî çi bûye bi hêzkirin û û peydakirina hunermendên kic de? Bi giştî di her biwarekê de çimku Peymangeha Hunerên Ciwan e. Rolê vê peymangehê çi bûye? Rolê peymangehê carê gihandina evê namê ye ka nama hunerî çi ye. Carê bi dete niyasîn bû van qutabiyê tenê. Rolekî baş gêraye ji min ve kel destpêkê xelkekî hesnet kir yanî biçîkit wan bihêne di vê peymangehê de û bixînin yanî bi çavekî gelek ecêb û seyr berexet da vê peymangehê. Lê ev rûke em ê dibînin babê diêt yanî wastayê diketin bo kiça xwe an bo kurê xwe yanî an bira an deyk an ew dî yanî ev er wekî dibêjin ew guherîne bû ewa ewa me hez kir yanî em li civakê xwe bibînîn ya tê te pêş. Rolê me ew e ku wek Akadîmî yanî em em rêkê hunerî dirist nîşa qutabiya bideyn. Bi rêkeka zanistî, bi rêkeka yanî ne ku hema wek hîwaye ti bi tenê. Wekî dibêjin wekî dîf şêwazê di klasîkî di berê wek şêwazekê mînhacî yanî em nîşa bideyn. Wekî em neşiyabîn jî yanî hunermendê dirist dirist bixuliqînin eqellahu me Me cîlek xuluqand hejîkerê di hunerî ne. Me cîlek xuluqand ku bi ecêbî yan bi tiştekî seyr neberxidene vê peyvê an ev tiştê tê te kirin meselen di bajê rêwa de. Her çi ne çi ne sibayê eger ew jî bûne xudan biçîk yanî ew ji dê zan ke rêkê li wa hatiye girtin ew dişên rêkê li biçîkê di xwe negirin. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn Hoda xan dê vegerîne ve. Elo. Elo. Kak Alan Êvara baş. Ser çavê min. Êvara baş. Baştir ser serê min kerem ke. Çavê min belê ez destxweşî li te û destxweşî li kanalê Badînan dikim û ez min zor xweşhal im li wî kanalê wî bo yekem carê teşîdar im. Zor spas bo te ser serê min. Belê ez ez ji te werê belê min dibêjim yanî rola afreta li hunera giştî be huner şano ti huner goranî ti huner şiir ti huner şêwekarî be giştî hemû şaîra ez roleka zor zor baş dibîniye yanî roleka baş dîtiye berçav yanî ez rola afreta li li paşa sala 91 li Li bihara 91 ta ku êsta wê jinî de hunerê giştî hemî hunerê bê ciyavajî yanî bê ferqê roleke berçav dîtiye. Bi rastî ez min yanî bi rastî min min sirfa min be rola afreta êsta rola jina bi taybetî bêjeyê hunera goranî ye yanî ez wekû hunermend bin bi rastî min zor sirfa min ez zêde destxweşiyê bo gelê kurd. Bo Kurdistan bo bona pê bacîna ke ez. Roleka jinan de di navçeyê Badîna bi rastî roleka berçav dîtiye. Komelê hunermend, komelê aşiqê hunermend û komelê hunerbêst û bi giştî rolê jinê lev navçeya ziyatîr li navçekanî têr berçav dîtiye. Ez min dest bi bexêrhatinê ev mîvana bereze dikim. Ez min carêkim li mîvana bereze heye. Zor zor spas bo te kak Alan. Belê. Kak Alan nema me peywendiyeke dî heye? Belê. Belê. Huda Xan kak Alan her em bijîn destxweşî bû tenê behsê em bijîn diyar bû ku boçûna wî ew e ku rolê jinê gelek heye lê em ê her hêne ve ser peymangehê. Di nava peymangehê de her kesekê ji me biçîtin dê gelek keça jina bînîtin ku di nava peymangehê de evroke xwênkar in û karê xwe bi rê ve diben û belkû çend xol ji yên derkeftîn yên xilas bûyîn bawernamên xwe wergirtîne. Erê cenabê te va çawa dibînîtin? Tenê bo wergirtina bawernameyekê dîmayê mûçeyek pê bête wergirtin yan hunermendên dirist û heqîqî li va kesa derkeftîne û keftîne di nava civakî de? Em dê Ehmedî wergirîn Huda Xan dê vegerîne. Kak Ehmed kerem ke. Seyda çawanî baş î? Serçavên min zor spas. Seyda em destxweşiyê li babetê hewa dikeyn. Zor spas bo te Ferî. Evî afiretê siheta hewa xweş û rolê afiretê hewê diyar kirî. Em em gelek spasî hewa dikeyn hewa afiret wisa pêşê xistî û bi hunerî û em destxweşiyê li wê dikeyn hewa ewa weyna diya bernamicî û siheta hewa xweş. Zor zor spas bo te. Zor spas. Xweda xan diyar e me tenê piştevaniyê teyn ev e em bêjîn tiştekê dilxweşker e madem civakê me piştevan e heqîqet tiştekê dilxweşker e. Belê Xweda xan. Rastî ser wê pisyara te kirî min gote te yanî peymangeh carê wekî her qutabxanekê an wekî her cihekê yanî yê hikûmî ye yê akademî ye. Ji bo avakirina yanî kesayetiya hunermendî ye, ji bo avakirina hizrê wî ne, pê zanînê wî bara pêtir û dîsan jî karê wî yanî wek kar an tetbîq yanî ka heta çi ast e. Lê ji wêrê wê ve wextê ku derbaz an derçîtin wî gavê yanî me çi peywendî namînin gel wan qutabxana yanî gel wan qutabiya ke herêkî çi Ser meselen karê xwe an jiyana xwe ya rojane. Dêmînî ser wî qutabî ka ew çawa di hunerî gehişt, ew ça ewî çi wergirt û gel hezêt wî ewî divêt bibîte çi. Mucered nuqteyek li reqemekî zêde bibîtin an jî divêt bibîte tiştekê Nimûneyî ke xelkek behsa wî biketin, xelkek yanî şadê pê bidetin ke ve hunermendekê baş an ew dimînî yanî dîv wî ka wî bi xwe çi danoye, wî divêt bibîte çi. Zor can e. Huda xan, em dê piçek em bêjîn iş rolê em bêjîn jinê derkevîn çîne wê çendê ka. Bes tiştekî dî jî bibûre hate bîra min. Nimûnekî dibêjim yanî Wextekî rêzlênan hebû ya hunermenda. Dîseke wî wî demî gel sendîka hunermenda yanî dinyayeka fayîla hat yêt hunermenda vêca ji kiça bigire û ji zelama bigire û ji Ev kêşeyeke her kesê em mêvan tên heqîqet berî wextekî îhtîmale berî 20 sala karek an dû yêt hunerî kirîne careka dî zivrê ve û Peywendî bi sendîka hunermenda kir çi Çimku navê guh lê bû ku rêz lênan e. Rêz lênan a hey. Yanî gelek hatine di nav de. A her ew huner bû yê yê Te hêlay. Yê te hêlay an te nehêlayî filan kes te biçî nav de an wî tiştî bixînî. Serdemekî jî gotî dê sendîka hunermenda qit'a tewzî kin. Bi ca û qit'a tewzî kirin jî taben ser hindê bûn ka Xizmet çend heye, çend karê hunerî kirîne, çend pêşangeh vekirîne û yanî nuqta bûn, xal bûn ser. Di wî demî de me me dît yanî hindek berî 15 sala yanî texeruc bûn û me çi gul wana nebûye yanî hîç ew dî. Me dît hema di lehzê de nebû heftiyek yanî ew dî hatine pêş û pêşangeh vekirin û. Ustûre ne. Û. Vica şûlê çawa jî yanî hema bes micarek ku mereveke vekirî yanî da bîte du merev an sê merev da ev ew diye merce ji wî jî bigirîtin yanî an ji wê jî bigirîtin. Rastî tiştekî dil êş e yê nexweş e yanî tu bînî mesela. Yanî bo eger e ku hunermend lawaz bibin heqet yanî dilê wan nexweş bît ev tişte heye. Geleka nexweş e min e yanî tu dî baş e tu her yanî madam tu heza huneriyê dibû çi yanî îlla wextê qit'e tu dê heye pêş dê an wextê mesela bîte rêzlênanek yanî tu dê heye pêş vica ev e bi rastî ne nabînim ev e hunermendê dirist in yanî hunermendê dirist Her wextekî bi xwedê feqîrî bît nan dest nekevît nanê hişik bixwe dê karê xwe ketinî hunerî bar bike zengîn jî bibî tu biçîte parleman yan biçîte wezaretekî de dê her hunerê xwe ket nahêlît çiku destpêkê min gotî huner ne wekî hemî şûle ye huner xîn e û hestî ye. Zor can e. Huda xan boçî di nava civakê me de gelek giringî bi hunerê strangotinê ve hatiye dan. Yanî heke tu sehkê Her kesekê ku dibîte hunermend, ê tu bêjî yekî hunermend e, resen dê hizira wî çîte hindê steranbêj e, naçîte hindê şanovan e, em bêjîn şêwekar e, zarveker e, heta dîma ye, yanî naçîte va îlla dê çîte steranbêj e. Tu steranbêj î? Ne, şinî dê bo êdî bijît. Belku xelk her nizanît meselen gelek ji me nizanin ka şêwekar çi ye yan Em bêjîn zarvekirin çi ye yan heta dîmayê şanû çi ye? Boçî? Boçî êkser hizira me çî te vê çendê ku ev e stran bêje yan hin pîte de stran bigotinî? Yanî stran gotin wekî dibêjin çî te di hemî mala de, bi rêka radyoyê, bi rêka televîzyonê yanî me vêt me nevêt kontakta wê gel xelkî pitir e yanî pitirî wekî dibêjin tu tabloyekî çêkey an tu şanogeriyekî çêkey. Bes ew jî bi rêka em bêjîn nimayîşkirinê yan vekirina em bêjîn cihekê ew jî çî te nav mala de. Me'redekê dê vekey te çend me'redê vekirîn tu ya çûya hemî mala de hemî zanin xwe da xan Bes ew me'red ne ew wesa nîne yanî yanî ew wextê dibî te me'red dîsekê texeka kêm ya xelkî an yê jê girtî ne dêne pêş. Ev ê hez heyn ku tabloya bibînin, ev ê hez heyn ew dî. Bes stranê kes nîne yanî hez neket guhdariya stranê biket yanî yan ya muzîkê biketin. Bara pitir xelkê me heza ser vî tiştî heye yanî û belkî jî êkem car ke peyva hunerî niyasî bi rêka radyoyê meselen dengê ev ê nemiran gehiştînî û berdewam yanî yanî çi teklife nîne yanî wekî dibêjin Radyoya te ya bixwe înaya mal. Ser te na rawestî çend saeteka tu na derkevî ji mal pê xemet tu guh xwe bideye wê stranê. Bes heke meselen te got konserteka heye ya muzîkê li filan cihî wê gavê xelkek di sekeyê dikevte navbeyna nizanin biçin an neçin kîş wext e û wila min wext nîne û pawla ya dîr e heta çimewêrê dê 5000 ê teksiyê çin an 6000 dê babo ne lazimî wê konsertê ye. Ez naçim guhdariyê bikim. Bes radyo ya di malê de, televîzyon ya di malê de, kontakta we pitir e gel xelkî. Lewa jî yanî xelkek wextê tu bîjî hunermend yekser dê guhdariya yanî dê wê tesewirê ketin. Û ya ew dî xala duê jî ku min divêt ez behs kem kel destpêkê wextê min gotî xelkê me yê rewşenbîr nîne peyva huner de. Hêjta nizanît huner çi tişt e yanî. Ew ew rûşenbîriya devî peyda nebûye da ku jê bavar ket biştê carî ka ev e çi cûre hunermend e. Yanî li destpêkekê bi xwe bidanîtin û heta çîte naverokê. Huda Xan ji bilî em bêjîn hunerê strangotinê. Hemî hunerên dî çend giring in bo pêş êxistina civakî teman dem de û bo nasîna em bêjîn bereniyazkirina vî welatî bo welatekê dî. Yanî huner wekî me gotî nasnama gela ye. Yanî her gelekî tu te divêt tu binyasî dê çî berî hemî ji seke hunerî min. Ka wî çi huner hebûye. Ca huner seke hunerê bînasaziyê hey, hunerê peykersaziyê hey, hunerê plan plan û plandananê hey. Şnîka dihê vica sekeyê hunerê stranê meselen yê folklorî ka yê wa çi ne. Şnîka dihê sekeye cilûberga ka çi çawa ye û çawa nîne. Şnîka dê berexide ye meselen karê dî yê hunerî ka çi ne meselen şêwekarî ye yan şanû ye an ka çi tişt e yanî wî zamanî. Dê tu miqyas ke yani dê bîte pîverek bû te bo niyasa niyasîna vî gelê hinê. Heger te ev tişte hemî nebin tu dê xwe bi çi deye niyasîn? Yani dê te çi hebîtin tu xwe bi deye niyasîn? Yani ev e yani tu heta xelkekî biniyasî meselen tu dê bijî min divêt ez gelê Rûs biniyasim çi ye û çi nîne. Dema tu bere xideyê ma xwe tu naçî sekeye felsefa Rûsî ya ka serdemê Kevnoyê nî û eva yanî ew cuz'eke bes wextê te divê tu Rûsya binyasî çi ye tu dê mutabaa evan tişta key dê ew sekeye textêt Îmraniya wê ka çawa bû di wextî de û nû keya çawa ye meselen tîfsalê dixan bînasaziya yanî ka çawa bûn çawa nebûn çi tê de dihate bi kar înan ji wê ji wê rê tu dê zanî ka Rûsya welatekê zengîn bû an yê feqîr bû. Mesela hindek deverê teyn xaniyê wan beran in, hindekê teyn Axê ne, hindekê teyn axê ne, hindek hindeka bi mermerî ne mesela mermerî yê çêkirîn. Hindeka mesela yê ew dî day tam day bi zêrî yan bi zîvî yan bi ew. Yanî tu dê ji van şûla dê zanî ka Ev hemî huner e. Ev huner e. Bes dîsa jî Niyasînekê bû te çêdiketin yê wî dewrê yê wî zamanî. Meselen cil û berg ka çawa bûn çawa nebûn diviya tu bere xideya tabiê wa yê yê kirasêt wan yê cilkêt wa yê zalama çawa yê jinka çawa bûn. Yanî nûke meselen welatekî heye yanî dîsekeyê Skotlenda yanî filklorê wa zalam tenûreyê diketê jinik naketê tenûrê. Û tenûreka kurt e yanî. Ew defa wisa ye yanî tabiekî dî dete te bi ciheke tu mutabaa hunerê wî welatî bikey tu dê baş niyasî û dê zanî ka ev ev welatê henê di wextî de çi dabûriye, çi hatiye serê wî, tûşî talana bûye yan ne. Meselen dê zanî ev ê pêşkeftiye layê Layê aborî de yê pêşkeftiye, layê siyasî de yê pêşkeftiye yan layê meselen tiştekî dî de yanî mueyen. Vîcar yanî wextê tu tê mutabaa hunerê vî welatî dikey dê bû te tişt ron bin pêş çav. Huda xan evro ke em bêjîn sewrek dirist bûye yanî bêjîn şoreşeke hey ew jî ya ragihandinê. Rolê ragihandinê di pêşêxistina hunerî bi giştî cenabê te çawa dibînîtin? Ragihandinê şiyaye tiştekî baş bo hunerî biketin yan ne? Yanî çi bijîme te ne ne şert e îla ragihandin tiştekî biketin bo hunerî. Eger huner huneran hunermend bi xwe bi xwe tiştekî bi xwe neketin yanî Ragihandinê hay jê nîne yanî ew nizanîtin. Diviya pêngava ewilî ya hunermendî bîtin û ya hunerî bîtin. Paşî yanî wextê wextê berî 500 sala yan 600 sala hunermendî karekî dikir bi hêviyê ev taswîre nebûn. Ev ragihandine nebû ya ev rûken û kem tê de ewî Kir, şûlek bû bi xwe dikir, bi heza xwe dikir û teqeniyeka nî meselen çê dikir, welê dikir ku xelkek ragihandinê bû biket, xelkek behsa vî tiştî biket. Belkî merema wî jî ne ew e ku xelkek behsê wî biket an pitir deng û basî bigehît, bes diyê şiyanê di xwe nîşa xelkî didin da ku îhtîmal e şûlekî dî yê baştir bi dest wî Vê gavê jî li gelek cihan yanî tu dê bînî çi şaşê ragihandinê nînin bes kabrayekê li ser cadê em bêjîn tiştekê hûnirikê dê sehkeyê bi deha û sada xelkê lê kom bûyî vêt em zanin ka eve çi ye eve dê çi ket yanî ne îlla ez tiştê xwe bînim li şaşeyekê ragihandinê belav vekim yanî heta vê gavê hûnermendî bibore jî belku ew cur'ete neda xwe em bêjîn Êkê ji parêzgeha Dihûkê rabîtin amîreyekê muzîkê li nav bazarê Dihûkê guhdariya çend awazekê dixwe ketin yan şanoyekê di nava bazarê de li her cihekî dike. Yanî hunermend xwe jî heqîqet diyar e ku belku kemtir xem bûye di gelek ciha de îlla hêla ser milêt em bêjîn derdorên xwe çi ragihandine çi em bêjîn wezareta rewşenbîriye ta radekê û heta dîmayê. Ew tiştê te behs kirî wek pêngav carê hatine havêtin wekî ez bêjim şanoyê da ev tişteyê heye yanî şanoya gerokê dibêjinê. Yê hewlday ku biçine nav bazarî da û xelkek yani yeke xelkek nehîte pêş ew biçine nav xelkî da û yanî xelkek bizan ku. Livîneka heye ya şanoyê û ev ev ê tenê jî. Yanî me wek şêwekara yanî bîra min tê wextê em nava sîkê min gelek cara qutabiyê xwe digel xwe derê xistîn. Em ê çûyne hindek ciha li wê dirkê rîniştîn û me wêneyê çêkirîn. Bar bike ser cadê jî yanî me yê çêkirîn. Û xelkek wextê dihat û çû jî yanî di ber me re dihatin û çûn û diborîn û bere xwe didane me. Min du eger ji van tişta hebûn. Êk yanî da nebîte tiştekî biyanî bo xelkê me, xelkê me bizanît qutabiyêt me çi dixînin. Belkî ew neşên bêne di nav peymangehê de bizanin ka ka ev qutabiyet çi dixînin. Em ê derkevîn, em ê hunerê xwe nîşan wana deyn. Xelkek wextê tên û çin bizanin ev e qutabiyêt hunerê ciwan in. Yanî bizanin ka çi dixînin, fêrî çi dibin, ev e çi dikin li wê dirkê. Wekî ev e xala êkê bû û ya duwê jî curetî bû qutabiyê xwe jî peyda bikem ke netirsît ji Encamdana karekî. Ji encamdana karekî an meselan biçît ser cadekê an biçîte banekî an biçîte mehelekê tiştek wî pêdivî bît bi xwe çêketin yanî ew metirsî li def wî nemît û ew curete hebîtin bê pêngavê pavêjîtin. Yanî ev tişte jî me yê kirî. Dêmê tu muzîke jî ji min ve muzîke yanî wekî aheng û ev tiştê mezin ev ê çêdibin yanî ew jî derdikevin bo xelkê wekî dibêjin êk ser ser depê şanoyê awaz dixwe nîşa xelkê didin û dengê xwe yanî ev tişte yanî hatiye kirin bes ya kêm e. Yanî ez bijîme te ya kêm e û Demînît heta xelkek teqebulê diket. Yanî heta xelkek teqebulî min diket ez wek hunermendek biçime ser cadeyê tabloyê xwe bidan me wê dikê û îzaca min neke. Pê divêtin yanî. Carê ez ya piştrast nînim ji hindê. Ez a piştrast im ji xwe ez ê şêm çime di nav bajêrî de û her meheleka min divêt li wê dirkê Karî jî kem bes. Dê karî kem bes ez a ji xelkî piştrast nînim. Xelk ka heta çi rade dê dê teqebilê ket an dê harîkarî min bît an îzaca min ê te kirin. Çiko ez jî mirov im yanî eger biçime wê dirkê gul çend axiftinekî seqet bibim an tiştê ne ne layiqî min bin ez neşêm biçime wî cihî. Carekî ji cara yanî ez çûme ser seddê li wêrê siyara xwe min gel xwe bir tirmizê çayê min bir tabloyê xwe ewê dixwe min gel xwe birin. Û ez çûm li wê dirkê min wekî dibêjin evdiyekê dîmenekê seddê min bi xwe çêdikir li wê dirkê. Yanî borîna xelkî rex min ve seyara da yanî ez pê dihesiyam ne ez îzaca xwe dibînim ew îzaca xwe ji min dibînin. Yanî min dibînin tiştekî xerîb yanî li vê dirkê. Gel wê çendê jî bar bike ez zivrî me ez hatime ve her wê rojê Min gulê bû hadîsek hadîseka kuştinê yanî ser seddê ya çêbû. Yanî mirov kî ve çît yanî dê mirov çi ketin. Yanî rastî jî metirsî ye yanî tu hindeka li gel xwe bey hemî gava xelkek yanî yê vala nîne ku li gel te bihêne wan ciha yanî mujtemeyê me jî tu viya bizanît yanî ev e çawa tu hez key biçiye seyranekê birêniya xarê tu li wê seyranê mirtah bî kes îzaca te neket. Hunermend jî mirov e, hunermend jî yanî îstîraheta wî di wê di wê çendê de ye ku derkevîtin tabloyekî çêke tiştekî çêket û kes îzacê bû çêneke. Huda xan, hunermend yan huner bi giştî ev rûke li parêzgeha Dihokê pêdivî pê çendê ye ku rexnegir hebin lê rexnegirên avaker. Taban yanî hemî hemî welata rexnegirê teyne. Yanî diviya hebin eger rexne nebîtin Yanî em pê nahesîn ka çi xeletî hene. Yanî diviya rexne hebin çunku her her karekê yekî kir çi rexne ser nebû ya ji wî hunermendî ve an an xudanê dikarî ya ji wa ve yanî yê di wî mustewayê bûn û gelek baştir yanî wê hizirê dê bi xwe kin. Lê eger rexne hebîtin rexne çi ye yanî tu bêyî tiştekî şirove bikey. Tu wî tiştî şirove bikey û xalên lawaz û xalên here baş Yanî tu her du ka diyar key hevsengiyekê di navbeynê de çêke. Yanî îhtîmal e xalekî bi tenê ya lawaz bî deh xal baş bin. Yanî ew jî baş e yanî bête gotin û serahet tê de hebîtin. Mişkîla xelkê me yanî hej serahetê nakin. Hejê nakin, teqebulê nakin yanî ya serahetê. Tu bêjî ev xale li dev te zeîf e, ev e zeîf e, ev e zeîf e. Hema dê xwe li nav çavê te de. Di rast dibe nêşta belkî xalê baş jê hebûn me negotîne te. Pêle da axiftina me bi dumahîk bêtin piştî hingê. An tiviya metelen mirov ewilê methê wa diketin. Bêştê wila te ev xala te ev şûle gelekê baş bû vêrê wisa bû vêrê wisa bû neh deh şûlekê baş. Şnîka şûlekê xirab tu bêjî dê sekê dê pişta xwe dede te û dê çî êdî te qebila te nake tu baxivî. Yanî ev ev e rastî xelk diviya yanî vê ew diyê li xwe bikene vekî îadet nazar yanî careka dê li xwe bizivirine ve û bere xwe bidene xwe teqebila hemî tiştî bikin yanî teqebila serahetê bikin û eger tu kesekê têgehiştî tu dê şey bersiva ewî dey belkî ew ê xelet e belkî ew hizrê xwe de yanî hindê bi şiyan nîne ku şirovekirineka dirist bide te te mîne guhdariyê bike Paşî tu ka te çi heye beramber vî tiştî? Oda xan demê me berev dîmayekê ve çît heger cenabê te peyvek hebît ya dîmayekê fermo. Wela sipas sipas bo vê rîniştinê û sipas bo guhdarên me jî hêvî dikem me dilê kesê ji me nemabîtin bes pa rastiya miletê me û rastiya komelgehê me ev e û tiviya em Bi sîngekê berfireh werbigirîn. Zor zor cane Huda xan zor zor sipas bo te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me rûniştinê digel te cihê serbilindiyê û serferazî ye. Zor sipas baş. Zor sipas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka ev rûkeya bernamê hewe yê rojane êvara badînan. Hêviya min ew e em şiya bin pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyin ta hemû hîn û xelekeka diya vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Xatira we.